Ev e bingehê saxlemiya kempa Dawidiyê ye. Ev jina aware çareseriya nexweşiya xwe werdigirît piştî ku rêka wê hatiye kurtkirin. Berê misteşfe li vir ne û min çine Duhokê. Me îlaj ji wê derê tanî, me bi heq tanî. Niha rewşa me baş e, em îlacê ji vir dibin û misteşfe ji me re qenc e. Em hawareyî neçê misadeke me kir gelekî baş e. 850,000 aware li parêzgeha Duhokê hene. Wan werzên sermayê û germê derbas kirin. Lê nexweşiyên metirsîdar navda peyda nebûyne. Nexweşiyê gelek metirsîdar nebûyne. Nexweşiya gurîbûnê hebûye di nav çend kempa de we bernameyekî têr û tesel ji bo rewşenbîrkirin û herwesa dana wan kerestên yê di nivistinê û cilka wan a ku bigurin û herwesa şampûyên pêtivî bo şîştinê di niho berdewam yê karî de ku ev ê nexweşiyê jî çareser bike nebe. Ev nexweşiye ne zora metirsîdar e bes ya nexweş e weş ritûbetê û ji kêm paqijiyê û peyda dibîte. Layenê kargêrî û rêxrawên nêvdewletî û lokal pêdawîstiyên jiyanê bo awaran dabîn dikin. Çunkî wan qonaxa hewarhatinê derbas kirîne û êdî di qonaxa akincîbûnê de ne. Wekî ev sentera hate vekirinê bo hindê ku bikevte di xizmeta xelkê kempa Dawidiyê de ku ew jî pêk dêne ji nêzîkî 5000 kes lê dijîn ji birayê Êzdî ne û yê Mesîhî ne û xelkekî dî ye. Ev sentere jî li piştevaniya rêkxiraweka Fransî hatiye çêkirinê ku bihayê teqrîben pitir ji 100,000 dolarê Amerîkî yê lê hatîne mezaxtin û ez bar dikim ev senterê he piştî me gerhan jî navda kirî me dît ku yê hatiye techîzkirin bi ecîzê tibî jî û dê xizmeta xelkê kempê kir. Kempa Dawidiyê take kempa qeza Amêdiyê ye. 471 xêzanên aware ku dibine 4078 kes tê de akincî ne. Xelkê devera Şingal û Deşta Neynewa ne. Vekirina bingehê saxlemiyê li kempa Dawidiyê dê êş û derdên wan çareser ket. Lê aware li bendê ne derdê wa ên serekî bête çareserkirin. Ew jî vegeriyana wan e bo ser cih û warên wan. Eyûb Nisrî Rûdaw.